Endîke vayrûsê korona ye yan Covid 19 ye. Ev vayrûsê hinê izzet nefseka mezin ya hey. Nahê te di mala te ve. Yanî hindî tu li mal bî nahê te di mala te ve. Îlle tu ji mala xwe derkevî û tu daxwaza vî vayrûsî bikî tu bêjî were min. Îden çi lê hat? Fere wacib e ev rûke ku em li malê xwe rî nexarê gelî xwişk û birayê têja berkeftî. Û ji ber vê hindê vayrûs e, vayrûsê korona yê zîndî ye, yê zîndî ye ji derve û yê mirî ye di mal de û yê mirî ye di mal de. Her gava ka tu derkeftiye ji derve, ev vayrûsê hinê dê sax bit û tu dê mirî. Eke te divit tu yê sax bî û silamet bî, li mala xwe birîne xwarê û nederkeve, heta ku ev rênmayiyê di Wezareta Tendirustiyê û Hikûmeta Herêmê bo me pê dayê ka çende mudde em pêgîriyê pê bikin êk bo me silametî ye, du dîsanekê bo me xêr e jî. Rebbil Alemîn vê bela û musîbetê di nav me hemî misilmanan de raket. Allah Teala Kurdistana me û herêma me û hemî misilmanan biparêze. Bo xweparastin ji vayrosê korona evro cîhan hemî ya ketiye di metirsiyê de, nexasma Kurdistan jî. Baştirîn xweparastin ew e ku xelkê Kurdistanê peygîriyê rênmayê hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin û baştirîn xweparastin ew e ku tu ji mala xwe dernekevtî hawlatiyê ja çunke helgirê vayrosê mirov e. Evê vayrosê pir pêve nîne bifirît gel hewayê nahet. Çi wesîle nîne vê vayrosê neqil dikin tenha xwedê mirovî nebît mirov vê vayrosê neqil diket bo êkê dî. Tikaya mala bimênewa ta ku hemû me selamet bîn min êyam zor xweş e.